Rûne têkeve hereketê. Were zû bixîne sibe. Ê. Ez Dîlara Bangîn Demir ji Kobanê me. Me dest bi mubaderekê kir, Mubaderet Yed Le'ewn. Me pêr bi şev dest pê kir, me dest bi neşir vîdyo kir, bes dohonî sibe de me dest pê kir, me xirat kom kirin. Miletê Kobanê ji xwe ber xirat ji me re anî, ji xwe ber va xirada gişkî kom bû. Li vir de wexta ku me dest pê kir em de qîzik tenê bûn bes teqrîben niha grûpê emel, ferîq emel ev niha bûne 25 şexs. Xort jî û qîzik jî her kes bi me re bû alîkar. Miletê Kobanê ber tiştekî ve nenêrî kok çi ji destê wan derket kirin ji xwe zêdetir jî yanî heta kesê ku xira dihanîn jî ke pirek ji wan koçber bûn jî ê ku ji Libnanê hatine wan jî xira dihanîn yanî ew bi xwe koçber in wan jî xira dihanî. Tiştî ku hişt miletê Kobanê vî tiştî bike camêriya wan e yanî em ji miletê Heleb re nabêjin ku ew koçber in. Navê koçberî ez layiqê wan nabînim ji ber ku va jî welatekî wan e. Kobanê jî bajarê wan ê didiyan e. Li vi derkê em bêjin niha giradî ku ketî dest me şelt in û cil in. Mewad xîzaiyê pir kêm in, pir pir kêm in. Yanî xelkê monê xwe yê hundir mal de dayê me ye. Li vi derkê em bêjin mewadê hane ku ji me kêm ê pir mewadê zariyan in. Em bêjin hefad in, şîr in, mewad xîzaiyê, sobiyat. Mesela sobî pir pir kêm in. Heta niha teqrîben me pênc sobî tenê bela kirin. Ew jî xêrxwazekî ji mehelê xwe re kir û da me bê muqabil. De'm pir çêbû. De'm manewî jî ku ji şorê milete şorê wan e xweş. De'm madî jî em bêjin de'm ê ku xirat jî hanîn. De'm madî pir hindik e. Hewê de'm madî niha pir ne gerek e ez dibêjim. Ê pir halî yen cil in, şelt in em vana kanibin qedim bikin ji milet re. Li vê derkê doktorê me Kobanî gîşkî bi me re bûne alîkar, gîşke ji destê xwe da me got em bi we re ne çi ba gerek bê. Yanî doktorê me Kobanî gîşkî jî gotin îyadê me vekiriye çi bixwazê em herin cem wan mal em yan werin cem me îyadê bê muqabil em kanin di bin îxtîsasî xwe de qedim bikin. Misteşfê me Kobanî jî herdî misteşfê Kobanî jî û misteşfê Emel jî herdî jî bi me re ne gotin em yanî qapî me vekiriye ku em hebin tune bin jî qapî wan vekiriye yanî. Li vê derkê malbatê haliyan ku ketine Kobanî derdora em bêjin çel malbatî ye. Bi da bi 222 kes me bi cî kirin, bi cil kirin, bi şelt kirin li vê derkê. Mewad xîzaiyê me nikan bû bi wan gihanda hî neketiye dest me. Meblexê me re jî haliyan pir hindik e ku em karin mewad xîzaiyê bikirin yan em bêjin selatê xîzaiyê em çêkin ji wan re qedim bikin. Duhunî em bêjin malbatê ku ketine Kobanê li derva neman, mal ji wan re hatine hazirkirin. Pir kesan bi me re şor kir yanî duhunî bi sedan kes, bi sedan kes ji me re dişand digot malê min hazir e. Ê ku digot bira werin xurfek di hindir malê min de ez ê ji wan re boş bikime bira werin têkevnêkê. Pir kesan meselen ew malbatê me hane ku ji Heleb hatinî birine cem xwe jî wek mîvan. Ne şert bû ino ku xanîkî ji wan re boş bikin, wek mîvan jî kirine hemêzê xwe û kirine hindir malê xwe jî yanî. Daxwaza me ku miletî me re bibe alîkar, tiştî ku ji destê wan derdikeve jî hîn bikin. Giradê ku li cem wan zêde heye yan jî ku kanibin bikirin bidine me ew jî rind e. Tiştekî pir pir rind vê derkê heye ku cilê hatine ketine dest me. Nîvî wan ji mehelatê me tilel bûn. Gîşke ji bidayê xwe hindir mehelê re kir hanîn. Cil gîşkî nebûn. Me dûnî kemiyeke pir rind weza kir. Em hêrû ji dest pê bikine dîsa weza bikine. Heta ku em bêjin va malbatê hane ku gîştine bi derkê bi cî dibin xiradî wan temam dibe. Her kîsek em bêjin qemîs, patron, çaket, gore. Temam kîs me hanî çerdi ferz bikin. Destpêkê de navê min Edlê Rûmî ye, ez bi xwe ji Kobanê me. Va mubadera min û hevaleke xwe Dîlara dest pê kir. Va mubadera bi xwe me navê wê Yed El Ewn lê kiriye. Ji xwe va mubadera her tiştî ku di vê mubadereyê de em bêjin were teqdîmkirin kê ji miletî me yî ku Şehba û Efrînê hatî ê Şêx Meqsûd hatî em kê ji wan re qedim bikine. Ji xwe na mesele tiştê ku tê qebûlkirin yanî her tiştî em qebûl dikin ji mewad xîzayîye de bigire heya mebelxê madî heya em bêjin mustelzemetê atfal û mustelzemetê nîsaî we îla me hunalik ji vo eşya î hane esasî î hane malê gerek. Ku her kes me re bibe alîkar di vê mubaderê de. Em me dest pê kir em di qîzik bûn. Dû re milet qubûlekî pirî mezin hebû elhamdulîllah. Ji miletî me yî Kobanê ê dexlê taban qubûlekî pirî mezin hebû. Yanî pir me re bûne alîkar. Hêdî hêdî ferîqê me mezin dibe ye û em daxwazê ji her kesî ku li derve ye ku hena neherikiyayê ku em bêjin ji alî ne tenê me diyen de be manewî dîsa qedim bikin demekî ew bi xwe jî Yanî tiştekî pirî mezin e ji bo me. Edlê kurdek. Edlê te ye.